Dem baş qutabîyan xweştivî. Em hîn geştine yek bo tomarkirina waneka diya babetê fîzya pola 12 zanistî. Wana me evro her bendê çarêya deng pişka çarîsê awazên harmonî. Qutabîyan xweştivî em ji pênasekê dest pê bikeyn. Lerzîna binemayî yan jî lerzîna harmoniya êkê çi ye? Kêmtirîn lerzîna pêla rastiye ku egerê dirustbûna wê heye yan kêmtirîn lerzîne ku sîstemekê lerzî hebîtin. Em bihîne pênasa duê ew jî harmon. Çend carên temamên lerzîna binemayî ye. Bihîne pênaseka dî em bijîn zincîra harmonî. Zincîreke ji lerzînan, lerzînan binemayî û çend carên wê xwe ve digirîtin. Qutabiyên xweş divî em bihîn peywendiyekê binivîsîn navbera lerzîna binemayî û dîsa em bêjîn zincîra harmonî. Qutabiyên xweş divî cure peywendiyê jî vî şêwe ye. Em bêjîn F N yeksane N F a êkê. An ku heker em evê qutabiyên xweş divî bikeyne F a duê dê bîte du F a êkê. Heker evê em bikeyne F a sê dê bîte sê F a êkê. Ev e şêwekê giştî peywendiyet navbeyna lerzîna binemayî yan jî em bijîn lerzîna harmoniya êkê û dîsa zincîra harmonî ew jî FN e. Qutabiyên xweş dibî ev êne ser vê ênê dirastî. Heker vêrê em bikeyne êk ev e jî dibîte êk, vêrê bikeyne du dibîte du û heta dimahiye. Qutabiyên xweş dibî pênasa lerzîna binemayî li sala 2013 hatibû ew jî di bihal xwarê deyne diyar kirin. Dîsa qutabiyên xweş dibî em bêne zincîrên harmonî di nav boriyan de em behsî dua bikin. Zincîrên harmonî bo pêlên rastiyayê di boriyeka dulavekirî de em dê hemî awazên harmonî wergirîn û dîsa zincîrên harmonî bo pêleka rastiyayê di boriyeka êklagirtî de qutabiyên xweş dibî tinê dê awazên harmoniyên kit wergirîn. Qutabiyên xweş dibî dê xişteyekî bi hewe ser şaşê deyne diyar kirin. Pêtiviye tu evî xiştê henê ji ber bikey da bizanî cudahî di navbeyna zincîrên harmonî bo boriyeka dula vekirî her wesa zincîrên harmonî bo boriyeka êkla girtî de. Qutabiyên xweş dibî evî xişteyê ji ber bike paşî digel me berdewam bike da evî van pisyar û û dîsayên şerhê û dîsayên bêjîn bîrkarî li ser evî xiştê henê em dê şirû vekîn. Qutabiyên xweş dibî em du têbîniya jî bêjîn. Jiyekê lerzî yan boriyeka ji dulavekirî hemî harmoniya berhemtînî. An ku êna me dibîte êk, du, sê, çar û heta dimahiyê. Qutabiyên xweş dibî heve bo boriyeka dulavekirî boriyeka du la vekirî yan jî qutabiyên xweş dibî heker peyva jê yan jî dezît pisyarê dihat yasa me F êna me yeksane N F a êkê F êne dibîte jimara hemî harmona dê wergirî yê dikit û yên cût ev e dê hemiya wergirî. Belê heke boriyeka boriyeka êk la girtî yan jî êk la vekirî hebîtin. Wî demî de yasa me ya Fn yeksane N F a yekê qutabiyên xweştî ev e bes dê awazên harmoniyên kit bi tinê dê wergirît êk e, sê e, pênc e, heft e û heta dimayekê. An ku qutabiyên xweş dibî heker em bêjîn boriya ku dûla vekirî bît dê hemî harmona wergirît yê kit û yên cot. Belê heke boriyeka êk la girtî bîtin ev tinê dê awazên harmoniyên kit wergirît êk e, sê e, pênc e, heft e û heta dimahiyê. Qutabiyên xweş dibîn. Piştî evan her du têbîniya û te xişte ji ber kir, tu tişey evan pisyarên wîzarî jî ev ê dikudê bû te li ser şoşê deyne diyar kirin, tişey evan pisyarên henê jî bersiv bidey. Qutabiyên xweş dibîn em pisyarekê bi evî şewazî jî bêjîn. Ew zincîrên harmonî ku di boriyeka hewayî de li ser çi bend e yan jî rawestît. Bersiva evê pisyarê jî qutabiyên xweş dibîn. Zincîrên harmonî di boriyeka hewayî de bend e li ser hindê ku ew serê pêla vedet yê girtiye yan yê vekiriye. Qutabiyên xweş dibîn eger ew ser yê vekirî bît her du layên boriyê di vekirî bin dê hemî awazên harmonî wergirîn. Belê eger yê daxistî bî tinê dê yên. Kit wergirîn. Dîsa em pisyareka dijî bi evî şewazî bêjîn, ev e jî pisyara 24 ê ye di nav pêdaçûna bendî de. Boçî zincîrên harmonî yên boriyeka ji layekî ve girtî ciyawaz in ji zincîrên harmonî yên boriyeka ji du la ve kirî de an du le bijim ji du la vekirî de. Qutabîyan xweş dibî çunkî serê girtî dê bîte girê belê serê vekirî dê bîte zik. Anku qutabîyan xweş dibî heke em bi boriyekê bi şewayê em wêne bikeyn bijîn bila ve boriyek bîtin ev laya yê vekirî bît û ev jê girtî bît. Layê vekirî dê bîte zik û layê girê jî yê girtî jî dê bîte girê. Ev ev evî şêwaziya qutabiyên xweştirî anku heke boriyeka bêjîn êk laya girtî bît kêmtirîn jimarên zika êk e û kêmtirîn jimarên girêya jî êk e. Belê heke boriyek ji du la vekirî bîtin Boriyek ji du la vekirî bîtin qutabiyên xweştirî me du zik dê hebin û dîsa êk gire. Ev e êkla girtî, êkla girtî, ev e jî dûla vekirî. Ev e bi nisbetî evan her du corên boriya ku ji dula vekirî bîtin û heke ji layekî ve ya vekirî bîtin. Qutabiyên xweştîvî em bêyîne pisyara 26 ê di nav pêdaçûna bendî de. Qutabiyek her deh harmonên êkê yên boriyeka tumar diketin. Erê dêşeyên diyar keyn ka ew borî dûla vekiriye yan êkla girtiye. Rêka berawirdkirina ciyawaziya lerzînê di navbera harmonên êk li dîv êk û lerzîna binemayî. Ev ê ron bike. Qutabiyên xweştivî em dişên diyar keyn belê ev ciyaziye dê yeksan bît lerzîna binemayî eger borî ji du laya vekirî bît. Belê dê yeksan bît du cara hindî lerzîna binemayî eger borî ji layekî ve ya girtî bîtin. Qutabiyên xweştivî em bên pisyara 27 ê di nav pêdaçûna bendî de behs bikeyn ew jî bi evî şêwe ye. Klarnêt wekî boriyeka dûla vekiriye lê zurna wekî boriyeka ji layekî ve girtiye. Boçî lerzîna binemaya klarnêtê nêzîkî du cara hindî lerzîna binemaya zurnayê ye. Her çend bi nêzîkî heman dirêjî hene. Qutabiyên xweştivî her ev pisyare li sala 2014 bi şêwazekê dî înan dibû. Du borî dirêjiyê de tiyeksan in. Boriya êkê ji layekî ve girtiye û boriya duyê ji her du la vekiriye. Boçî lerzîna binemayî ya boriya duyê du cara hindî lerzîna binemayî ye ya boriya êkê. Qutabiyên xweştivî heke em bihên bersiva ev ê pisyarê bêjîn. Êkem dirêjiya pêla durist bît klarnêtê de. Qutabiyên xweştivî heke em bihên bijîn klarnêt. Klarnêt ev e wekî boriyeka du la vekiriye. Ya sawê jî qutabiyên xweştivî lambda n yeksan e du L ser n ê. Êkem dirêjiya pêla klarnêtê de durist bît dê bîte du L ser êkê anku dirêjiya pêla êkê bo klarnêtê dibîte du L. Qutabiyên xweştivî ev e bi nisbetî klarnêtê. Em vê hên bêjîn dîsa. Êkem dirêjiya pêla duristî dibîtin di zirnayê de dê çawa bît qutabiyên xweştivî. Zirna ev e jî qutabiyên xweştivî wekî boriyeka êkla girtiye ya sawê jî lambdayên yeksane 4 L ser N. Qutabiyên xweştivî heke dirêjiya pêla êkê em bo vê jî werbigrîn dirêjiya êkem Lambda êkê yeksan e divê rê bijîn 4 L ser N vê rê jî dîsa lambda êkê yeksan e 4 L. Qutabiyên xweştivî heger em bihên evan her du dirêjiyên pêla em berawird bikin dê bînîn lambda êkê ya klarnêtê klarnêt yeksan e nîva lambda êkê ya zirnayê. Û tabi yên xweş dibîn belê peywendiya di navbeyna dirêjiya pêlê û lerzînê de peywendiyeka berovajî ye. Dê bîte F a êkê ya klarnêtê. F a êkê qutabî yên xweş dibî ya klarnêtê. F a êkê ya klarnêt. Yeksan e du cara temetî F a êkê ya zurnayê. Ev bû qutabiyên xweştivî. Pisyara me digotî bû çî F a êkê ya klarnêtê du care temetî F a êkê ya zirnaye. Çunkî dirêjiya pêla êkê ya klarnêtê nîva dirêjiya pêla êkê ya zirnaye. Qutabiyên xweştivî pisyara 27ê ser şêwazê wîzarî dê bi hewa dê li xwarê li ser şaşê deyne diyarkirin hîn jî çiyên vîdyo xwe birastîn û van her du pisyara jî bersiv bidin. Qutabiyên xweştivî em bêne pisyara 28ê di nav pêdaçûna bendî de. Lerzîna binemayî her awazekê ku ji layê klarnêtê derdikevît pîçek dihête guhrîn. Bi guhrîna pila germiya hewayî. Erê bilindbûna pila germiyê dê weket lerzîna binemayî ya awazeka diyarkirî lerzînekê pîçek bilindtir ya nizimtir dertêxît. Qutabiyên xweştivî em bêne bersiva evê pisyarê. Bi bilindbûna pila germiyê lezatiya dengî zêde dibîtin û lerzîna binemayî rastewane dihête guhrîn digel lerzînê. Wate lerzîna binemayî dê zêde bît. Qutabiyên xweştivî heker evê bersivê em bihêm şêwazê bîrkarî jî em bersiv bideyn. Dê bi evî şêweyî bît qutabiyên xweştivî. Eger me pila germiyê zêde kir Tiya me eger zêde bît lezatî jî dê zêde bît. Demê lezatî zêde dibît dê lerzîna binemayî jî zêde bîtin. Û tabî yên xweştivî FN bo klarnêtê jî NV ser du L çinkî dê bîte boriyeka dûla vekiriye. Dî heke lerzîna binemayî werbigirim F a yekê yeksane dê bîte ek V ser du L. Anku qutabiyên xweştivî eger pila germiyê zêde bît dê lezatiya me jî zêde bît. Eger lezatî zêde bû dê F a yekê jî zêde bît. Qutabiyên xweştivî nûke jî dihîne nimûna çarva harmoniyan. Lerzîna her sê awazên harmoniyên yekê di boriyeka dûlavekirî de ku dirêjiya wê 2.45 metr çend e. Lerzîn di nav vê boriyê de çend e demê êk ji serên wê girtî bîtin. Wesa dane ku lezetiya dengî di nav hewayî de 345 metr ser çirk e. Qutabiyên xweştivî em bihên pisyara me carekê em bêjîn boriyeka dûlavekiriye vêrê boriyeka boriyeka dûla vekirî sê harmonê dibê dibên êna me êk e û dîsa êna me du e û êna me sê e. Qutabiyên xweştivî çunkî dûla vekirî hemî awazên harmonî dê wergirî. Bihên beramberî wê boriyeka boriyeka êkla Girtî, Dîsa me sê harmon bo vê jî dibin qutabiyên xweştivî. Boriya êk lê girtî la girtî bi tenê dê awazên harmoniyên kit wergirî dibîte êna êkê û dîsa êna sê û dîsa êna pêncê. Qutabiyên xweştivî dîsa yasa me jî bo boriya ku dulavekirî FN yeksane NV Dabeşî du L. Beramberî wê em evê bêjîn bo boriyeka êkla girtî F N yeksane N V ser 4 L. Qutabiyên xweş dibî. L jî di pisyarê de da me bo her duka. L a me 2.45 metre û dîsa V a me jî qutabiyên xweş dibî 345 metr ser çirke. Heke em hên qutabiyên xweş dibî evê pisyarê em hel bikeyn. Bêjîn eger lerzîna êkê bû F a êkê yeksane qutabên xuştivî êk lêkdanî. Lezatiya me 345 dabeşî du lêkdanî dîsa dirêjî jî 2.45 e qutabên xuştivî F a êkê dê derkevît 7.4 Hertz. Em bên qutabên xuştivî F a duyê wî ya sê jî em çên evê rêkê bi derêxînîn bêjîn Fn Yeksane N F a yekê. Heger em evê bikeyne F a duê dibijîn du lêkdanî F a yekê jî 7.4 yeksane ev e du lêkdanî 4 8 ev e point du lêkdanî 0 0 du lêkdanî heft jî 14 dibîte 140.8 Hertz. Qutabiyên xweş dibîn em bihîn F a sê jî werbigrîn dibêjîn sê lêkdanî 7.4 yeksane sê lêkdanî 4 qutabiyên xweş dibî 12 sê lêkdanî 0 0 û êk mema bû êk sê lêkdanî heft jî dibîte 21. 211.2 Hertz. Qutabiyên xweştivî ev her sê lerzîn bo boriyeke dûla vekirî. Em bihîn berawirdiya wê werbigrîn bo boriyeke êkla girtî F a êkê yeksan e. Êk lêkdanî 345 dabeşî 4 lêkdanî dirêjiya wê jî qutabiyên xweştivî 2.45 e. Ev jî di me derkevît 35.2 Hertz. Qutabiyên xweştivî heger em bihên berawirdiya F a êkê bo boriya ku dûla vekirî bikin gel F a êkê bo boriya ku êkla girtî. Dibînîn F a êkê bo boriya ku dûla vekirî du care temetî F a êkê bo boriya ku êkla girtî. Em bihên qutabiyên xweştivî F ê dijî em vê rêkê bi derêxînîn F N yeksan e N F a êkê. Em bêjîn F me ya hey sê yeksan e sê lêkdanî 35.2. Sê lêkdanî du dibîte şeş qutabiyên xweş dibî. Sê lêkdanî pênc 15 dê yek mînî. Sê lêkdanî sê dibîte neh û yek jî dibîte deh 105.6 Hertz. Em vê dîsa bêjîn F a pêncê jî qutabiyên xweş dibî dibîte pênc lêkdanî 35.2 yeksan e. Pêncê lêkdanî duê bikeyîn dibîte deh. Pênc lêkdanî pênc 25 û yek 26. Du demînît pênc lêkdanî sê 15 û du wê me jî dibîte hevdeh. Ev e jî qutabiyên xweş dibî Hertz. Ev e qutabiyên hêja. Ev e jî nimûna çar ba bû. Qutabiyên xweş dibî em bêhne pisyara sala 2017. Jekê tundkirî di navbera du xalan de di barê jiyanê de pêleka rasiyayê tê de peyda bû. Eger lerzîna harmoniya di wê dijeyê de 600 Hertz bîtin. Lezatiya pêlê dijeyê de 330 metr ser çirke bît. Erê dirêjtirîn dirêjiya pêlê ewa dijeyê de peyda dibît çend e? Qutabiyên xweş dibî ev pisyare helbijartine bes da bizanîn ka bersiva durist kîşke em dihên vê pisyarê şirove kîn. Qutabiyên xweş dibî ev e pisyara 2017 ye. Zanyariyên ev ê pisyarê qutabiyên xweş dibî dayîne me. Me lerzîna harmoniya duê qutabiyên xweş dibî çunkî jê ye dibîte boriya ku dûla vekir yanî hemî harmona wergirît harmoniya duê dibîte 600 Hertz. Ev e ya da me. Lezatî jî qutabiyên xweş dibît nav pisyarê da da me 330 metr ser çirke. Qutabiyên xweş dibî dirêjtirîn dirêjiya pêlê bi dest me dikevît demê jimara harmona êk bît yan jî em bêjîn demê jimara zika êk bîtin. Qutabiyên xweş dibî ev ê pisyarê du rêk hene. Em behsî rêka êkê bikin. Rêka êkê. Rêka yekê qutabiyên xweştivî em bên vê pisyarê hel bikin. Em lerzîna duê dê bi xwe lerzîna yekê derêxîn. Bêjîn F N a me yeksane N F a yekê. F a duê yeksane du F a yekê. 600 yeksane du F a yekê. Qutabiyên xweştivî F a yekê jî yeksane 600 dê dabeşî duê keyn ev e dê bi me derkevît 300 Hertz. Paşî qutabiyên xweş dibîn em dişeyn bihên bi xwe dirêjiya pêlê jî bi derêxîn dirêjiya pêlê lambda n yeksan e v ser f n heger ev em dikeyne lambda êkê dibêjîn v ser f a êkê qutabiyên xweş dibîn me vî jiya hey viya me di pisyarê de 330 dabeşî 300 Ku ê xwe yekê ev e jî qutabiyên xweştivî dibîte êk point êk metr. Ev e rêka êkê qutabiyên xweştivî. Em bihîne rêka duê. Rêka duê qutabiyên xweştivî çunkî J ev e F ê name yeksan e N V ser du L. Li vê rê qutabiyên xweştivî em dê bi xwe L ê derêxîn û paş diçîne yasa dirêjiya pêlê. F a êkê Yeksana em bêjîn yan jî F a duyê çunkî di pisyarê de F a duyê da me dibîte du V ser du L. Qutabiyên xweştivî ev du ev du dê gelê kurd bin. L a me yeksane V ser F a duyê. V ya me qutabiyên xweştivî 330 dabeşî F a duyê jî me 800. Qutabiyên xweştivî ev e jî dibîte point 55 Metr. Ev e dirêjî bo me derket. Paşî qutabiyên xweş dibî em bihîne dirêjiya pêlê bo evê. Lambda n. Yeksane 2L ser N. Heke evê jî em keyna lambdaya êkê yeksane 2 lêkdanî 0.55 dabeşî êk qutabiyên xweştivî ev jî dibîte 1.1 metr. Qutabiyên xweştivî her ev pisyare careka dî sala 2019 jî hatibû ema ev pisyara 2019 jî dê bi halxwarê deyne diyarkirin hîn cî çê heman rêk êk ji van her du rêka bi xwe hilbijêre û ev ê pisyarê jî şirove bike. Qutabiyên xweştivî nûke jî em bihîne beraberkirina çarba harmoniyan pisyara êkê qutabiyên xweştivî ev pisyare ya êkê li sala 2012 hatibû. Em dê bi şêwazê 2012 nivîsîn dikeyne doliq ew jî bi evî şêwey. Eger dirêjiya boriyeka heway ji layekî ve girtî point 20 metr bîtin. Lezetiya dengî di boriyê de 352 metr ser çirke. Liqê elîf. Lerzîna binemayî û lerzîna dîv binemayî de çend e? Liqê ba dirêjiya pêla binemayî û dirêjiya pêla dîv binemayî de çend e? Qutabiyên xweştivî em bihên zanyariyên ev ê pisyarê binivîsîn û paşî şirove bikin. Ev e pisyara êkê ya beraberkirina çarba qutabiyên xweştivî. Sala 2012 jî me gotî ev pisyare înan dibû. Dirêjî ya dema qutabiyên xweştivî dirêjî point 20 metre û dîsan çê dijî dîsa qutabiyên xweştivî lezatî jî di vêrê de dame viya me jî 300 û dîsa 52 metr ser çirke. Em bîne liqê elîf qutabiyên xweştivî liqê elîf Me çi divê derixîn lerzîna binemayî FA yekê û ya dîv da. Qutabiyên xweş divî. Ya dîv da çunkî bor yeka yekla girtiye divîte FA3. Her wesa li qêba jî qutabiyên xweş divî dirêjiya pêla binemayî lambda yekê ji me divêt û ya dîv da. Çunkî ya girtiye bes dê hormonên kit wergirî divîte lambda 3. Em bihên qutabiyên xweş divî Yasaya Fn yeksan e NV ser 4L ev e bo boriyeka êkla girtiye. Em bihên bijîn F a êkê yeksan e N a me qutabiyên xweştivî êk e V a me jî 300 û qutabiyên xweştivî li vêrê nehatiye nivîsîn 352 metr ser çirke ye. 352 ser 4 lêkdanî dirêjiya ya jê jî point 20 e. Qutabiyên xweştivî ev e dê bi me derkevî 440 Hertz. Em bihîn lerzîna dîv da em çên her nefsî vê ya sê careka dîv vê kêne F a sê ev ê ji dê bîte sê yan jî qutabiyên xweştivî F N a me yeksane N F a yekê. Em bêjîn F a sê yeksane sê lêkdanî F a yekê jî 440 Em bên qutabiyên xweştivî van jimara jî dek bidin. Sê lêkdanî 0 dibîte 0, sê lêkdanî 4 dibîte 12, dê yek mînît, sê lêkdanî 4 12 û yek jî dibîte 13 Hertz. Ev e liqê elif bû. Em bêhne liqê ba qutabiyên xweştivî. Ev ê jî du rêk hene qutabiyên xweştivî. Em şîn ev ê jî bi du rêka bersiv bideyn. Bila rêka êkê em pel bijêrîn. Rêka êkê em bêjîn lambda N yeksane V ser Fn. Lambda hekem keyne êk dibêjîn V ser F a êkê. Û tabiyên xweştivî V jî me ya hey V di pisyarê de 352 da beşî F a yekê jî qutabiyên xweştivî me li vê re derixist 440. Ev e jî qutabiyên xweştivî dê bi me derkevîtin point 8 metr. Paşî em bihên bêjîn lambda nefsê rêkê bêjîn lambda sê dê bêjîn V ser F a sê 352 ser 1320 qutabiyên xweş divî. F a sê me ya derixstî 1320 e. Ev e jî dê bi me derkevît point 27 metr. Qutabiyên xweş divî her em diçên ev ê pirêka duê jî şirove bikin. Rêka duê jî em behs bikin em bêjin rêka duê ew jî pirêka lambda n yeksan e 4L ser n qutabiyên xweş divî vêrê bikeyne lambda êkê dê bêjin 4 lêkdanî vêrê jî qutabiyên xweş divî em bêjin 4 lêkdanî dîsa dirêjî jî me ya hey qutabiyên xweş divî point 20 e. Dabeşî êk bikeyn eve jî dibîte point heşt metr û dîsa em bihên bijîn lambda ya sê ji qutabiyên xweş dibî dibîte çar lêkdanî point 20 dabeşî sê eve jî dibîte point 27 metr. Eve jî qutabiyên xweş dibî. Nisbetî pisyara êkê bû ya beraberkirinê. Qutabiyên xweş dibî her ev pisyare du cara Şêwazê hilbijartin jî hatibû, ew jî dê bi her ser şoşê deyne diyarkirin, hîn jî çiyên evê pisyarê evê rêkê şirove bikin. Qutabîyan xweşdivîn, nike jî bêhne pisyareka dî, ew pisyarên bersiva kurt heyî di nav pêdaçûna bendî de, pisyara yazdeh. Eger te pibkire devê bitlekî di encam de awazek dertêxît bi lerzîna binemayî 250 Hertz bît. Lerzîna harmoniya bihîstî ya piştî wê çend e? Eger te eger bijîm bihêztir pivkê. Qutabiyên xweştivî di vê pisyarê de devê bitlî dihête hejmartin qutabiyên xweştivî ji boriyeka êkla girtî de. Ev e pisyara 11 e. Lerzîna êkê ya daime 250 Hertz e. Qutabiyên xweştivî lerzîna Binemay ya piştî lerzîna binemayî dibîte çi? Çunkî bijîn boriya devê bitlî dihête hejmartin ji boriyeka êkla girtî hemî bes dê awazên harmoniyên kit wergirin. Piştî êkê jî dibîte çend? Sê. Eve jî qutabiyên xweş dibî em bêjîn êfa em bêjîn êfa F sê an Fn yeksane N F êk e. Li vê rê jî qutabiyên xweştivî F sê dibîjîn sê lêkdanî 250 ev e jî dibîte 750 Hertz. Qutabiyên xweştivî her ser şêwazê pisyara yazdê me gelek pisyarên dî jî hene nav ezmûnên giştî de hatîne yan jî ezmûnê wîzarî de hatîne. Hîn çiyên vîdyoya xwe pirastîn evan pisyarên ser şaşê bi hev deyne diyarkirin. Hîn jî everekê şirove bikin. Qutabiyên xweştivîn em bihên behsî babetê dimahiyê jî bikin wana me ya evro da ev jî harmon corê dengî yan awaza wê diyar dike. Qutabiyên xweştivîn em bihêne pênasa awaz yan jî corê dengî ew awaze ku ji têkelkirina harmonên tund yên ciyawaz peyda dibîn. Qutabiyên xweştivîn ev pênaser sala 2013 û 16 jî da hatibû. Wê jî dê bi hewel ser şaşê deyne diyar kirin hîn şên bersiv bidin. Paşê qutabiyên xweş divê em ji pisyareka dî dest pê bikeyn. Corê dengî bi çi dihête diyar kirin? Bersiva evê pisyarê qutabiyên xweş divê jimara harmoniyan û û dîsa tundiya wan. Qutabiyên xweş divê em çend têbîniyeka jî bideyne diyar kirin. Têbîniya êkê jî em behs bikeyn. Ew harmonên têkel ku dengekê taybet bo amîrekê muzîkê peyda diket dibêjnê Cûrê deng yan jî awaz. Têbîniya duyê qutewiyên xweşdivî dengê zirnayê ji dengê du liqên sazder cuda ye, bi egerê cûrê dengî. Eger heman awaz jê derkevin û bi heman qebare. Qutewiyên xweşdivî em bihîne têbîniya sê. Du liqên sazder tenê bi lerzîna binemayî dilerzît. Şêwê pêla wê jî dibîtin Şê pêla wê dê sayîn bîtin yan jî çemiyayê sayînê bîtin. Çunkî her şêwekê pêlê bi tinê lerzîneka ciyawaz heye. Otobiyên xweştivî em bihîn behsî pisyara sala 2018 bikeyn. Ew jî bi evî şêwe ye. Eger di boriyeka dolavekirî de êpa sê 120 hertz bît erê êpa duwê çend e? Otobiyên xweştivî da bihîn evê pisyarê jî şirove bikeyn. Di boriyeka Dolavekirî de êpa sê ya daime ku 120 hertz e. Qutabiyên xweştivî me êpa duwê nîne. Qutabiyên xweştivî heta em bişên êpa duwê bi derêxîn divêt me êpa yekê hebîtin. Fn yeksane n êpa yekê. Heger em bijîn êpa sê dê bijîn yeksane sê êpa yekê. 120 yeksane sê êpa yekê. Êpa yekê yeksan e. 120 dabeşî sê ev jî dê derkevî 40 hertz. Dîsa em bên quta bên xweş dibî êpa duê jî em derêxînîn. Êpa duê dibî jîn yeksan e du êpa yekê. Ev jî du lêkdanî êpa yekê jî quta bên xweş dibî 40 e. Dê derkevît 80 hertz. Quta bên xweş dibî Pisyareka wekî vir sala 2019 jî hatibû. Ev pisyara hinê jî dî li ser şoşê deyne diyar kirin. Hîn jî çiyên evê pisyarê heman rêk şirove bikin. Qutabiyên xweştirîn, ev roj jî em geştine di mahiya wan a xwe, heta em û hîno wan a ku dîdehayê hîlne di bin çavdêriya Xwedayê mezin be.